Kîjan devera hûn lê li me temaşe dikin dema we teva baş be bînerên hêja. Di vê weşana taybet de em ê hewl bidin li pêşberî we hemû bûyerên ku qewimîne taybet çi rû daye û êrîşên ku hatin kirin çi bi xwe re anîn, rewş ber bi ku ve dire. Li gor lihevkirin an agirbesta ku hatiye îlankirin, vê agirbesta han heta kîjan astê di demeke qûncaw de hate weke dibêjin ragihandin. Îro ro xelkên Şêx Meqsûdê yên ku birîndar bûbûn û ji deverê xwe derketin û bi cihên bi ewle yên rêveberiya xweser ve bi rê ketin. Îro li vê derê di rewşeke bi çi awayî de ne, îro hikûmeta ku bi hemû şêwayên qirêj, sûc û kiryar di derheqê wî gelî de pêk anîn û di êrîşên xwe de jî hemû cure êrîş pêk anîn. Ez ê hewl bidim bi berfirehî vê li gel mêvanên xwe di vê bernameya taybet de û li gel hinek nûçeyên ku hatine amadekirin li gel we biparve bikim. Bername bi vî awayî dest pê dike karê bikin. Bi hesin û agir êrîş kirin û ji wan werê xwe weke parêzvanên welat didin naskirin. Dema ku em weke parêzvanên welatan êrîş dikin, qaşo dixwazin aramiya deverekê bi dest bixin. Lê yê ku bi agir êrîş bike ji bilî komkujî û sûcan tiştekî bi xwe re nayne. Dema ku êrîş kirin bi kêf bûn ji wan werê deriyê Endelus vekirine û ji wan werê ku ew jixrafiya dagirker di hundirê Sûriyeyê de rizgar kirine. Nizanîbûn ku wê rastî du taxên qehreman werin ku hertim bo rûmeta gelan şer kirine. Di 25 salên tekoşîna wan taxan de Her tim bo jiyaneke azad şer kirin. Wan him ji bona Kurdan, him bo jiyaneke azad, him bo Efrîna dagirkirî û him jî ji bona rûmeta vî gelî şer kirin û can dan. Li hemberî vê yekê di êrîşan de ew ne binkeftine. Ya me, pîroziyên me îro dikarîbûn taxên xwe di demin gelekî zehmet de biparêzin. Bona me ev cihê serfiraziyê ye û bona me jî cihê serbilindayiyê ku em bi seriyekî bilind vê bibêjin. Îro ro li vê derê çi dibe û çi nabe. Herî dawî bînerên hêja ez behsa Şêx Meqsûd dikim ku herî dawî fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdê li ser hesabê xwe yê X peyamek parve kir. Tê de çi got ku ew bi navbeynkariya aliyên navneteweyî li Şêx Meqsûd agirbest pêk anîne. Mezlûm Ebdî di peyamê de li ser agirbestê sekinî û eşkere kir ku agirbest bi navbeynkariya aliyên navneteweyî pêk hatiye. Her wekî diyar dike ku ew gihiştine lihevkirinê. Bi gotina wî şehîd, birîndar, şervan û welatiyên asê mane wê bi ewle bêne derxistin. Fermandarê Giştî Mezlûm Ebdî bang li navbeynkaran kir ku ji bo gel vegere mala xwe divê xwedî li sozên xwe derkeve. Hin dîmenên gihiştina birîndar û sivîlên Şêx Meqsûdê bînerên hêja ku di saetên gelekî dereng de gihiştin Dêr Hafirê li ber destê me hene dirya nûçegihanên me ku ew dever dişopandin. Hewl bidin bînin ser ekranên we û bi hev re li wan kêliyên gihiştina gel temaşe jî bikin û binêrin bê zarokên ku berê xwe dabûn wê deverê jî çi gotibûn bi gotina me her tişt dîtiye îro li deverên bi ewle yên rêveberiya xwe ser dimînin. Tu li meşfê bû, tu di meşfê de mabû. Te çi dî? Ka ji min re bêje. Dabobe, qazîfe, sorû, gitişt. Hûn gelek tirsiyan. Belûrgî şikî. Ev zarokên te ne? Li wir çi hebû? We çi dî? We çi jiyan kir? Her tişt hebî, her tiştek hebî. Sifîng hebî, bidobobe hebî, qezîfe hebî, qenos hebî, reşiş hebî, gi tişt hebî. Gi tişt. Were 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 piştre piştre. Her yerdeki biz kestik. Piştre hadi. Hadi. Hema erin basın. Şêx Mesûd! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! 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 Bînerên hêja ev bû min hewl da hinekî dîmenên gihiştina gelên Şêx Meqsûdê bo Dêr Hafirê li gel we biparve bikim û li gor hinek agahiyan wê piştre ji Dêr Hafirê ev birîndarên ku di encama êrîşan de birîndar bûne û her wekî sivîl wê ber bi Tebqayê ve herin. Lê heta kêliyên derketina wan jî her em ê hewl bidin dirêze weşana xwe de li gel we biparve bikin. Ez ê vê mijarê bînerên hêja li gel sê mêvanên birêz nîqaş û gotûbêj bikim. Ka binêrin bê di çarçova ev rewşa ku qewimî bû xwedî kîjan nêrîn û nîqaşê ne. Ez ê vê mijarê li gel birêz Ekrem Mehşûş Serokê Meclisa Rûsipiyên Hesekê di stûdyo de li gel me amade ye. Birêz Ekrem hûn bi xêr hatin bernameya me. Xêra Xwedê li we. Gelekî spas dikin. Her wekî Silêman Ereb Hevserokê Ofîsa Têkiliyên Giştî ya PYD jî li gel me amade be. Birêz Silêman hûn jî bi xêr hatin bernameya me. Nav xêrê de bin spas. Gelekî spas dikin. Her wekî Silêman Cafer Hevserokê Yekîtiya Êzîdiyên Efrînê. Hûn jî bi xêr hatin bernameya me. Sax bin. Gelekî spas dikin. Em ê hewl bidin li ser asta du saetan vê mijarê li gel hev nîqaş û gotûbêj bikin. Birêz Ekrem, hûn li gel me amade ne di hundirê stûdyo de. Dixwazim li we guhdarî bikim. Yanî bûyerên ku di hundirê Helebê de qewimîn bêguman we Bi çavên dîmenên belgekirî we ev yek şopandibû. Hûn heta kîjan astê dikarin şîroveyekê bidin herî êrîşên dawî ku li dijî taxên Kurdan hatibûn kirin? Bi rastî roj baş. Xêr hatin. Rehma Xwedê li şehîda bi. Bi taybet şehîdê Esayîş, Serokê Esayîşê Helebê Ziyad Helebî bi rastî tişkî. Ev şeş heft ro ê qediyan li Helebê Rojê reş bûn. Rastî rojê zehmetî bûn. Li hemû Sûrî û li Bakur Rojhilat û bilexas Eşrefî û Şêx Meqsûd. Ev şer me em bên em me hesab nekiribû, me hesab kiribû lakin ev şer destê dewleta dagirker, dewleta Tirka wan dinefidand. Bi destê çeta yanî em nabêjin destê Sûriye bi rastî li ino çete hemî şiklî çete bil esas DAIŞ bûn. Bil esas şerê me bi hev re bû. Berê me şer bi hev re dijminê hate hev kir. Gava DAIŞ bûn anka bûne wek bê hikûmetek lil esef em dibên hikûmeta Sûrî lakin ne hikûmeta Sûrî ya dewletekî çetayî dewletekî fesaîlê ê xerab in. Ev tiştê li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd çêbû tişkî yanî alem giş yanî giş wek wek ser me bi hev re sekinî ser vî tiştî ser şerê me bi rastî gava em bêjin Amerîka li vir e gava em bêjin Rûsî li vir in gava em bêjin Fransa li vir e Brîtanya li vir e tehaluf li vir e bi rastî em tenê hiştin. Ala esas dostê me ne, esas mer sekinî, esas wek bê dijminîya irhabê, lakin bi rastî ev dewlet yanî ev şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê giş pê şirîk in. Kuştina me, şehîdê me ketin, giş pê şirîk in, ev dewlet giş pê şirîk in. Ev tiştê çêbû yanî ne exlaqî, ne însanetî gava îro wek bê mecmûak asayîş li quwa emin daxilî were debbaba were ser teqrîben 50 debbaba tê were diheyê yanî ne mihrize te debbab bîne û ne û ala esas ittifaqî heye ittifaqiya yekê Nîsanê ittifaqiya bi hev re kirin ala esas îdara wek bê Mintiqa herêma xwe bikin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rastî bû wek xapandinek çêbû û rastînê hevalê me ê li wir û miletê wir li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tiştê li xwe kirin bi rastî ke muqaweme ke ke ji malê xwe derneketin ala esas însanetî bes tê were ev tişt ev hovana ev hicûm dikin ev êrîş dikin Ser vê heyî diherin li medeniya dixin, ser 150 medenî şehîd ketine, ser 300 birîndar in. Ev yanî ne însanetî ne exlaqî. Heya şer divê pişkekî exlaqî hebe. Bi rastî hevalê me ê jin ji tabiqa davêjin erdê, ji tabiqa sisiya davêjin erdê û ser wê piş wê jî tekbîr Allahu Ekber. Ev bêrêziya li hember pîroziyên me ne birêz Ekrem. Bi rastî em min bên çi yanî em min bên em yanî ev tişkî muqawemakê çêbû ne tişkî ne tişkî sehil e. Bi rastî gava debabe û medfeî û çete û DAIŞ hicûmî wek bê heyekî tu yanî qiwa min daxilî ew asayîş tê de ne. Ev tişkî Bi rastî ji me re pir baş, ji me re pir girîng e. Bes gava em bên Sûrî bi Sûrî, bi rastî ê bê Sûrî bi Sûrî ev em xwe dixapînin. Şerê me ne Sûrî bi Sûrî. Şerê me bi Tirkayî, şerê me bi çetayî, şerê me bi DAIŞ re, şerê me bi hikûmet ne hikûmet e, şerê me bi rastî bi hinekê Yanî heyf em bêjin inu wella şer e, ev ne şer e, ev hicûm ji DAIŞ e, ev tişkî xerabûn e, ev tişkî bi alî miletê me ê li wir Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ji hemû pêkhatî û bilexes Kurd bi rastî tiştê me dît yanî belkî li Sahil wa jî çêbû, belkî li Swêda jî wa çêbû bes rastî ê li cem me tesmîmek hebû inu Ev hemû pêkhatî ji hev veqetînin, inu Sûrî xira bikin, inu mişkile pirsgirêkê ê ê gotin ne rast e û textîta Tirka û serok wezîrê wek bê ê leşkeriyê Tirkiyê hat ser ser emeliyata disekinî rastî ême em yanî alemê giş dewletê giş ê elesas me re ne bûn dijminê me mersela Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Tenê di vê de jê hatîbûn ji ber bi Kurdan re îdî Wê nikarîbin vî tiştî bikin. Ez dixwazim wê bibêjim, Birêz Ekrem te di nava axaftinên xwe de got bê xwedî kîjan armancê bûn. Birêz Silêman Cafer heger tu dengê min dibihîst dixwazim vê yekê ji te bipirsim. Niha di nêrîna we de ev êrîşên ku hatibûn kirin, ew pîlana ku li dijî van taxên Kurdan hatin birêvebirin, pîlaneke hema ji zû ve hatibû pîlankirin ya hema êrîşeke ji xwe ji xwe dest pê kir? Belê silav û rêz ji te û temaşevanê te re her wiha ji mêvanê te re û bi taybet yani heme hevalê Silêman Ereb û va va Erebê va Erebê resen ez nabêm Ereb e va Sûriyê resen birêz Ekrem Mehşûş ez hemî silav dikim. Yani niha tiştê hatê li Şêx Meqsûd Qewmiyê ne ê hîro duhî ye na na. Ne pîlaneke hema bi lez hate kirin pîlaneke dem dirêj e. Yani hebû bû qederê salekê yani Tirkiye dixwaze têkeve şer yani şerqî Ferêt lê rê nadine heta naka em ên taybet Amerîka eger baş e ne baş e ev ne karê min e bes heta niha Amerîka rê nedaye. Yani dixwaze ferzenekê bibîne. Ferzenekê bibîne derbazî şerqî Ferêt Ferêt bike ji ber ku va yani niha Yani va gava Tirkiyê pê dimeşe ne gava hîro diyê dişa dubare kim. Heva hên sala 1923 dema Mistefa Kemal Atatürk em ên mîsaqa millî derxistê ji wê çaxê dest pê dike. Dibê çi yani yek yek ji wa benda ê mîsaqa millî dibê dibê sînorê Tirkiyê yê başûr. Ji Kerkûk ji Behra Spî dest pê dike heya Kerkûk. Yani yani demek armanca xwe heve. Heta niha yani dixwaze vê vê ew ê em ên vê xalê pêk bîne. Çiqas em ê serokwezîr û serokkomar hatine ser îqtîdarê ya hikûmeta Tirkiyê hewl didin vê vê xalê pêk bîne. Ya yani gava yekê gava yekê eger kanîbûn va dest pê bikin sala 1939 dema ke Lîwa Iskenderûn Pîlanekê çi ye qut kirin mum yanê Tirkiye bi girêdan. Ji 1939 heyanî 1982 ya çi qasê em ên Tirkiye hewl dida hêdina yanê hêdi yavaş yavaş gav gav vê sînorê em ên têxe alî xwe Lê yanê dewletên navnetewî rê nedanê. Salê 1982 diya bi hiceta no PKK û nizam çekdarê PKK ji başûr tên çalakiya çêdikin bi vê hicetê biryarek teve Seddam Hisên îmze kirin got yanê heq dane artêşa Tirkiyê 40 kîlometr têkeve hundir Iraqê qaşo em ên bide şopa Em ên çekdarê pkk. Alem gizane wê çaxê tek çekdarekî pkk wê çaxê tune bû. Heta wê çaxê artêş tune bû. Yani em zanin şerê em ê şerê pkk dest pê kirê sala 84 a bû. Lê hê 82 diya te ew kir. Demek wê çaxê 17 baregaha xwe li bakurê Iraqê û em ê li başûrê Kurdistanê bi cî kirin. Niha yanî wek em ên nûçe digire me bîya derdora heftê bargehî. A dixwaze demek ji 82 ya heyanî 2011 tim hewl dida ke vê sînorê berdewam ke nikanî. 2011 dema em ên va şoreşa Sûriyê dest pê kirê wek firzenek zêrî ji Tirkiye re hat di hêdina yekser mudaxele bike. Heyanî dawiya 2011 Yani dikarê bê şoreşek aştiyane bû, şoreşek gelênî bû, em ên alemê piştgirê wê kir. Lê wexta ke em ên destê xwe avêtin hundirî vê şoreşê, şoreş yanî çewt fitirandin, ji xeta wê derxistin û bû şoreşa çekdarî û yek ser Tirkiyê mudaxele kir. Yê dijî bera wextê dibê dibê em ên va dewleta yanî ew pîlana çêdike, yanî hên berî ke bila temaşevanê me baş tê bîra wan a. Berî ke yek em bên yek benimî were avêtin ya dengî fîşekekê were li Rîhaniyê em ê qam çêkirin. Yekser dema hema dest bi şer bû yekser wa miletê ê Cizîr Şixûr û Idlibê were derbazî va qampê kirin. Hêde çi bikine yanê demek ke vê vê sînorê ke berdewam ke çimkî dibe Heleb a min e. Tirkiye dibe Heleb a min e. Ji bo Heleb bibe, ji bo Heleb têke bin destê xwe, çi jê tê xwestin wê bike. Tenê çi bike? Walla no me serkeftinek çêkir. Niha heger bi şeklekî bi rengekî aştiyane bû, aştiyane biya, heger wekî bi rengekî wek heviyê biya, heger te mafê min nas bikira, min wek em ên wek Kurd, min ê wek yanê tu hemêz kirayê. Bes tu tê min bi şer û dixwaze min talan bike û ez jî ez jî gereke pêwîst e ez bêdeng bim bê yanê bêçare bim. Belê. Demek dîsa dubare dikim va şera yan gora pirsa te va şera ne şerekî ê duhê pêre şerê ji yên 1923 ya yanê berdewam dike wê hê berdewam bike. Yani bi rastî niha Dewleta Tirkî heyanî vê xalê di mîsaqa milî de ya destûrê xwe de neguhêre hergî yeka de ser îqtîdarê yanê mişkila me dîsa dubare dikim ne Erdogan e û ne Silêman Demîrêl e û ne himka din in hev heva destûr e. Yanê niha feradin em bên yekî di were em bên şûnê Erdogan rûne heger ser vê xalê hewl nede û neşixule ê opozîsyon wê wî rake. Belê. Demek pêwîst e vê xalê yanê pêk bîne, hewl bide. Mumkîn e yek gavekê bibe axa Sûriyê, mumkîn e yek yek em ên dehe kîlometr bibe. Demek heger va xala nate guhertin û nate rakirin, her xeter wê li seraserî ne tenê Bakurê Sûriyê, seraserî Sûriyê û hê pêkê Iraqê jî û hetanî Kerkûkê. Belê. Dixwazim wê nas bikim. Birêz Silêman Ereb heger tu jî li gel me amade be niha tiştekî meqûl e ku mirov bêje yan jî ew hikûmet û ew hêza ku êrîş kiriye bêje ku ev her du taxên Kurdan ku her du tax bi qasî gundekî tên. Ku ji bona wan û ji bo rêvebirina wan xeter e. Yanî çima ewqas zext li ser van taxan hate kirin ku êrîşên ewqasî hov li dijî wan bêne kirin? Serî de roj baş silav û rêz ji bo mehvana û ji bo temaşevana. Bi rastî yanî kêlîk ne dîrokî ne ji bo me taybet ji bo berxwedana mezin ya ku li Şêx Meqsûd û Eşrafiyê bû em silav dikin ji bo şehîda sersaxiyê dixwazin û ji bo birîndara jî şîfaya acil dixwazin. Bi rastî yanî ez bijim no di taxên biçûk bûn belkî wilo ji bo bajarê Helebê du taxê biçûk in lê diyara gelekî mezin in. Yanî berxwedanekî dîrokî hate meşandin. Ev ev berxwedan nîşan da ku Di vê taxan de çiqasî rêxistinekî mezin, çiqasî rihek û îradeyekî mezin û heger em di şoreşê de jî em vegerin va taxa her tim li ber xwe da û ev der her tim mane ciyê herî aram Li bajarê herî mezin yê piştî Şamê de Sûriyeyê de ku cihê herî aram man. Yanî her kesî berê xwe da Şêx Meqsûd û Eşrafiyê bi sala mane cihê herî ku kesên ku di Helebê de bûn ku berê xwe didan û weke ku tê naskirin jî jimara wan kê deh qat zêde dibû lê li wê derê sîstemek meclisek û hêzek hebû ku diparast. Ji bo wêna yanî êrîşî dera herî aram kirin. Yanî niha li ser navê ku qaşo aramiyê çêbikin, îstiqrarê çêbikin û hêza dewletê serwer bikin. Lê êrîşî derê herî ku bi dehê sala ku di nava 15 salê derbasbûyî de di nava aloziya Sûrî û şoreşa Sûriyeyê de ew der her der her tim cihê hêviyê bûn û her tim xwedî proje bûn. û aram bûn. Ji bo wê yanî siyasetekî taybet niha cuda heye. Ev siyaseta hana jî yanî taybet Tirkiye û bêbextiya hêzên navdewletî yê ku hene. Yanî bêbextî ji ku tê? Yanî bi rastî piştî ku rejîma Be'sê ket Yê me hêzên me di encama îtîfaqê de, di encama ku em Sûriyeyê nû bavdû re ava bikin, em karibin bavdû re îtîfaqê bikin û em pêvajoya nû ya avakirina Sûriyeyê nû em bidine meşandin. Îro hemû bavdû re îtîfaq kirin û taybet bi hêza Tirka bi ew çeteyên ku Çend salên ku li Efrînê û li seranserî Sûriyeyê va çeteya komkujî çêkirin, çeteyên ku têne naskirin bi wilqas xirabbûna xwe, bi xwînmijiya xwe, dîsa jî bi riya çekên Tirka û bi va çeteya êrîşekî wiha hovane hate ser gelê me û li ser me li Helebê de yanî. Bêguman yanî Yê me me berxwedanekî gelekî mezin di va taxa de kiriye. Yanî ev şeş roj çêbûn yê min ez tu carî binkeftinekî tê de nabînim. Yanî taybet meclisê Şêx Meqsûd û herî taybet hevalên ku li wê derê biryar dan ez dixwazim ez dixwazim vê vê rastiyê di riya ekranê Ronahî TV re bêjim. Yanî Yanî vê berxwedanê ti carî ti carî teslîmkarî ji bo Kurda qebûl nekiriye. Vê berxwedana ku Kompê Kurda çê Kurda bêjin bê em teslîm nabin û em sivîlan radestî kesî nakin û em dev ji mal û milkê xwe û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê naberdin. Û di encam de piştî çend saeta nameya xwe û şehîd bikevin, ê bi rastî çênebûye. Yanî li ti dera çênebûye. Ew ketina basê kesk de, ew wa nake seranser çend sal in teslîmkarî û di nava hevdu de berî rejîma Basê bû, Tirk bûn û ev komê çete bûn. Lê Yê me me li vê derê destaneyekî dîrokî me me danîşan dan. Yanî heger ez bêjim ne du pêr. Bi rastî ev çend roj in gelê me hemû dişopênê. Yanî geleka re telefon, gelek insana re şopandin. Yanî gelek insana digot em narazin, em nikarin xwarinê bixwin, zehmet e. Bi deh hezaran insanê me li ber metirsiyê ne. Lê bi rastî nameya va hevalê şehîd ev hevalên ku fedayî fedayî bûn û kirin wana ji bo gelê me hêviyekî gelekî mezin nîşan da û gotin em ti carî bi nakevin em ser dikevin. Yanî ji bo wê belkî hêzekî ku zêdeyî taqeta me bû lê tevî di dîrokê de jî geleka insana gotiye û niha jî wa genc û wa xort û qîzê Kurda gotin heger ser laşê me re hûn herin werin. Ê bi rastî me ser laşê me re çûn. Ev ev rastî bû yanî. Ji bo wê na yanî berxwedanekî gelekî mezin û dîrokî ye. Pêwîst e em vê berxwedanê bi dinyayê bidine naskirin. Em vê ruhî, vê îradeyê Vê hebûnê ku êdî gelê Kurd bi rastî kare serê xwe pê bilind bike. Rast e pê tê şehid. Yanî însanê me komkujî çêbûn, hevalên me şehîd ketin, miletê me niha şepirze bûye. Lê em serbilind in yanî. Em bi vê berxwedanê, bi vê va şehadeta, bi va birîndara em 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 serbilind in yanî. Ji bo wê gelekî muhim e. Ku em rastiya kêlîkên berxwedanê yê ku di nava şeş rojê derbasbûyî de em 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 bêjine yanî. Yanî bi rastî dema ku dîmenên berxwedanê derketin, dema ku ew keteyê hanakê ew gef dixwarin, ew axaftinê hov dikirin, ew gefên hovane li ser gelê me dixwarin, ew bûn Ê ku berî niha jî DAIŞ bûn ew axaftirin û Allahu Ekber û em hatine we bikujin bi rastî li beramberî wê na dema dîtin ev berxwedana mezin e êdî me dît çawa ku gihaştine astekî ku hevalekî ku bi roja hevalekî jin ku li ber xwe bidê heta dawî û şehîd bikevê û tepera xwe neberdê rabin yanî laşê wê yê pîroz Wêna ji ji tabqê sisiya de bavişt. Ev ev nîşanekî ku çiqasî hov in lê li beramberî wêna jî em yanî hineka ku ne sûrî hineka ku wilqasî hov li ser erdê li pêşiyê dibêjin wela Allahu Ekber. Yanî bi rastî tevî ku yanî rêz û îhtîram ji bo hemû ola û taybet ji bo ola Îslamê lê bi rastî yanî ev na nêzîkatiyekî welqasî hovane ye li ser kuştin û li ser talankirin û li ser serjêkirin û asta ku êdî piştî şehadetê piştî mirinê jî bi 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 laşê însanan bileyzine. Yanî ji bo wê Yanî bi rastî em rû bi rûyê tabloyekî vî şeklî bûn ku niha di nava Sûriyeyê de ev ev nadibe. Yanî bêguman gelê me jî yanî ê min ez bi xwe jî gelek qadê Tekoşînê di nava şar û bajarê Rojava de û Bakur Rojhilatê Sûrî de geriya me, yanî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê taxê herî rêxistinkirî bûn, taxên herî bi moralê bilind bûn, herî talîmat û herî siyaseta rast û herî talîmatên Rêber Ocalan Birêz Silêman naxwazim te qut bikim lê dixwazim yanî li ser wê gotina te wê bêjim. Hem her du taxên ku gelekî birêxistinkirî bûn min destpêka axaftina xwe de got ku heta berî şoreşê jî Ev her du taxan di asta 25 salan de şerê van zihniyetan kirine, şerê desthilatdaran kirine. Îro ro tişta ku di hundirê wan taxan bû î de ev yeka han derxist pêşiya çavê her kesî. Di êrîşa yekem ku li dijî van taxan hate kirin, ew pergala wan ya rêveberiya xweser ku bi serkêşiya wan jinan hatibû yani weke dibêjin destpêkirin kirin armanca xwe. Ev bû yanî xwestin wan taxan ji ortê ra bikin tenê di bin van armancên ku îro em dibêjin her du taxên gelekî birêxistin kirîne. Ez ê piştre vê yekê dîsa berdewam bikim lê pirsek min di vê derê de heye. We her tim we her sîmêvanan jî we behsa ew binpêkirinên ku têne kirin di wan taxan de. Ev êrişên ku hatin kirin bêguman peymanek hatibû îmzekirin Birêz Ekrem te di nava axaftinên xwe de jî behsa peymana yekê Nîsanê kir. Heger em vegerin berê yekê Nîsanê dehê Adarê jî hebû. Heger peyman têne îmzekirin, qene çima xwedî lê dernakevin û çima binpê dikin û çima tên li vê derê dibêjin hûn pabendî biryara nabin? Baş, gava tu bêje. Itifaqiya dehê Azarê ew yekê Nîsanê itifaqî gava çê dibe orta di kesa be di aliya be divê ihtirama itifaqî hebe. Bil esas itifaqî gerek me fehm bikira itifaqî vana re nabe. Le'nu vana emrê wan ne cem wan e. Vana emrê wan ji Tirkiya ne. Vana hatine qerarek, biryarek inu hûn çi tifaqî, Tirka ji wan re dibêje teban, hûn çi tifaqî bikin, bikin, lakin nêta wan karekî din. B'dên ji yekê Nîsanê heya berî şeş roja şer nedisekinî. Yanî hero êrîş dikir. Hebû, hero êrîş hebû ser Hacda, ser Esayîşê, ser yanî ev mersela itifaqî gava itifaqî muweqe bi Gerek ihtirama wê hebe. Em tişkî dibêjin, yanî te anka jî anî ziman eno çima her di tax. Çima her tax li Helebê ma xanê yî li eno ê pirrê wan kurd in. Yanî hedef kurd e bira em ve neşêrin wek bêje. Tişkî xanê yî yanî dijmineyatiya kurda min qibelî tirka û qibelî ev hovê li Şamê û ev çetan ev wadih e. Em nikarin. Taban insanê bi ujdantî bêje biaxive divê gerek em bi hev re bin. Gerek çi pêkatî gerek bi hev re bin. Rastî çima anka Tirka êrîşî Idlib nekirin? Çima êrîşî Humus nekirin? Çima êrîşî ev sînora ê orta me orta me û Tirkiya Dîm şer û çima wek belediyê din tiştek çênebû. Mersela me, mersela tewqî, mersela la mebdeî bi wan re yê, ji wan e. La mebdeî, la exlaqî, îtîfaqî bil esas, bi erebî dibêjin îtîfaqî bil esas heş bû. Lakin bû ferz, dewleta ferz kirin ino xeyo li xweseriyê ino divê hûn îtîfaqî bikin, hûn hidne çêkin, Ev her du taqa ew ê karê xwe bigerînin, esayîşa xwe cem wan e, hinek ji emin am bi wan re be, ne mişkileyî bi heyth inu şer nebe. Ê me hevalê me û xwe serî gor nêta xwe çûn inu xelas îtîfaqî çêbûn. Îtîfaqî bi însanê wek bê îhtirama nefsa xwe bike bi rastî. Bil esas em Vana îtîfaqî bi wan çênabû û çênebû bel esas. Ev tiştê tu dibêjî îro ev îtîfaqî mişrif dewlet lê hebûn. Ka dewletê zamin, ka dewletê mişrif li ser vê îtîfaqiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbû. Bi rastî em anka hevalê me jî birê me Silêman Ereb anî ziman, bi rastî anka bên walla Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çû ev nana Bil'eks muqawema kirin her wek bê her di tax muqawema kirin û ji malê xwe derneketin û wek bê debabe û medfeî û ev êrîşa çêbû ji malê xwe derneketin ev serkeftinek e xem nake em meherin em zanin anka em dor dor ma dorê wek bê Eşrefiyê Şêx Mizû giş dijmin in yanî ewra hatin êrîş kirin tax giş her di tax girtin yek nehîştin yanî geb axê geb kevira elmuhim nehîştin kes derkeve heya ege derkeve jî venagere venagere malê xwe ev muqawemak bi rastî muqawemak pir mezin e em nebînin yanî wela xeyo eşrefî û şêx meqsûd çû na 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 ebeden nar muqawema wan hîşt Hîştin em ke milet ke însanetî ke exlaqî em wan mezin bivînin. Derneketin wek bê bi gotina ew reviya na na na. Bedên li Eşrefî û Şêx Meqsûd yanî dor her dor milyonek însan heye teban ê derketin. Bedên xeyo gava ez dixwazim çima zê li nexweşxana xînim. Ji bo wek bê bunye tehtiyê ji bo heya ê birindar bijî bikeve. Ka însanetiyê tu dihere êrîş dike û tu dibê Allahu Ekber. Ka Allahu Ekber? Ser çi esasî? Ka tifaqiya me? Ka tifaqiya orta serok ê Komarê Sûrî û General Mezlûm Ebdî çêbû? Ka tifaqiya taban eva dehayê Azarê. Ka tifaqiya yekê Nîsanê ser çi esasê? Ne tifaqî hebû ne wek bê îdaretil heyî hebe em bi hev re kar bikin. Bil esas îtîfaqî var nabe. Îtîfaqiya wan xapandin e. Bi rastî em em ne yanî em ne mexşûş bûn. Bi rastî me nas dikir bes me got dewletê. Me got belkî em wan bînin ser rê. De? Me got belkî em wan bînin ser rê. Me got belkî ne nayên ser rê ne ademî nike werin ser rê. Me got belkî ino hêdî hêdî umûr. Wek bê bi jor dinere, bi şer bi alî şer dinere bi rastî lakin yanî em xeşandin bi rastî heme wek bê leşkeriyê me. Îro bira em tişkî zanibin û hevala jî anîn ziman îro mersela mekşûf Ne tu bê ne tu bê Sûrî û Sûrî bi Sûrî ne na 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 ewa miriş Tirkan e Tirka dijminantiya Kurda bikin û ge hemû pêk pêkatiye dinê xeynî Kurda ge bi ûjdan bin jî divê sekinandinek baş hebe. Anka divê hesabê em welatê xwe bikin. Divê em îhtiyata xwe bikin. Divê em tişkî hesabê ebeden nêta safî bi dijminan re nabe. Ne bi çetê Şamê û ne bi Tirka re. Divê em hesabê xwe bikin veya bilekis xwezî em kî bi miqaweme bikin wek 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 taxê ew miletê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd em em dixwazin ev rihê miqawemet bira li cem me gişa be. Bira biratî bi rast e, ne biratiyê gela bi derewa be. Em naxwazin vî tiştî. Em dixwazin tişkî rast dê sînga me berî bi hev re be. Divê em bi hev re bi rastî kar bikin. Yanî mesela ino em îca yekî qebûl bikin, yekî wek bê niqaşa mer bik û wer bi erebî dibê weteniyata firoş na. Îro ê mustehdef Kurdan in, ê mustehdef Kurd in, bera zanibin û em dibêjin ne merselak şexsî ke ez im, em dibê em bi hev re ne, em zanin şerek hîn hîn xilas nebûyî, şer hîn xilas nebûyî, Tirka dev ji me bernadin, mazal yekî Kurd hebe şer Tirka dev ji me bernadin. Divê em dengekî bilind bêjin, em dibêjin em giş bi hev re ne, bi sefekê de ne, şer bera were ser me gişe, yanî ev tiştê taxa Şêx Meqsûd û û Eşrefiyê çêbû ma em neêşandin, pêkhatiyê din pê neêşand. Berê pêşan lakin muqawemak rast çêbû wek bê sivîla bi rastî sekinan sekinandina wan pir qewî em dibêjin dewlet bûne bi rastî giş alî Tirkiye sekinîn em nabên eskerê Sûrî çetê Sûrî heya dewlet dewleta çetayî ve dibê em hesabê xwe bikin. Te qala gelek tişta kir Birêz Ekrem. Destpêkê te behsa destwerdana aliyên derve bo Sûriyeyê kir. Dixwazim vê yekê ji Birêz Silêman Cafer bipirsim heger dengê min dibihîze. Birêz Silêman îro ro heger weke dibêjin desthilatek tê li ser hukma birêvebirina welatekî dibêje ku dive rêzê li hemû ol û netew û pêkhateyên vî welatî de bigire. Îro destwerdana dewleteke cîran bo Sûriyeyê heye. Îro her kesekî ku rabû û got êrîşa ku li dijî Helebê hate kirin bi pîlansaziyekê ji dewleta Tirk hate kirin. Îro ro ev destwerdana dewleta Tirk ji xaka Sûriyeyê re çiqasî xeterî tîne li ser jiyana mirovên vê deverê tevî ku bi salan e şerê Rojava dike. Yanî bi rastî niha birêz Ekrem Behşûş got, got ne şerê Sûrê ne, rast e. Ez jî 100% tevlî gotinê wî dibim. Yanî ji ber ku bi dehê salan e em hemû pêkhateyê Sûrê hev re diêşin. Niha destpêkirina em ên yanî va xirabûnê ketin navber Sûrê de dema hatina em ên Partiya Beis. Partiya Beis destpêkê çi kir? Wek em ê ferq û cudahî kirin navbera pêkhateya û her wiha navbera heta di malekê de bira li dijî birê rakir. Hev jî siyaseteka yanê pîlankirî bû. Dewleta Tirkiyê yanê ev ji xwe re girt ke wekî em ên hiceteke zêde em ê destê xwe dirêjî Sûriyê ke. Niha eger yanê bala xwe bidinê karê hatê kirin bi rastî ne bi destê Sûriyê liya. Em ên yanê binê çawa dilê dilê ê wa leskerê leşkerê ê nîzam ji ber ku elewî ye dilê wî derxistin dixwarin eynî wî tûnî dilê ê ê xortê kurd jî derxistin gora medîmendînê em ên dilê wî jî derxistin. Binê çawa em ên DAIŞ li Şengalê dikirê eynî wa kara li Şêmexsûd kirin. Me me giya dî yanî hêdina nema tijî veşartî. Li ser mî de gî derdikeve. Çawa em ê li sembola DAIŞ ser pî wana ne. Hevê dibê Esaîb li Humr karê wan li Şêmexsûd çi bû? Hevê hevê di Îgorî, hevê di Şîşanî, hevê em ên. Heyanê duhê dû me re derket wextê wan şehîda em ê piştî şehîd ketê ji taqê sêyê avêtine erdê yeke navê xwe Ehmed Mensûr a yani heta alem lê digere ka ku de çûye dîmenê wî wir derket. Dêmek yani hevî va kara dikin 90% ji wan ne Sûriyeli ne. Eva ji derve Sûriyê ne. Heta însanê Sûriyê li êga bar dimeşe hew jî bi va îdeolojiya xwe a hişk girêdayî wan e. Demek niha yanê yanê va şerê hatê kirin Şêx Meqsûd û va va berxwedaniya leheng êga va xort keçê me lê kirinê bi rastî wek hev tîne bîra me. Stalingrad yani ez dikarim bên berxwedana Şêx Meqsûd Stalingrad derbas kir. Demêke dora 300 xort keç ê wê haretê wa herd hareta li pêşiyê 110 tanga diskinin yani û bi hezaran em bên racimat sewarîx û va em bên balafirê vê mirov û derdora yani hin dibên 70,000 hin dibên 40,000 yani tu çekdarekî wan ê çar firqa û bêtirî wan nemay gil derdorê Şêx Meqsûd û Eşrefê civandin top kirin. Firqê Firqê Hemşad ê Hemzad ê Siltan Mûrad ê Nûrdînê Zinkî yanî heyanî ya wek nûçe digihîştine me heyanî em bên parêzvanekî wan li derî emîrekî li Idlibê li Hemê li Himsê hew jî bi xwe re anîn yanî şerekî ya hebûn ya tinebûn dibe. Yani li vira bi rastî dîsa dubare dikim berxwedana ku vala hanga kirê ez gora yani dişopînim çikê gêra vî emlî jî bi rastî min ti dera nediye. Va qehremantiya min ti dera îza heva yani ji ber xwe va berxwedanê dikin ji bo çi ne ji bo em ên çend tiştî dest xwe xwendin ji bo girêdayî welatê xwe ne ji bo girêdayî miletê xwe ne girêdayî axa xwe ne. Ji ber wê yani yani weke edeb exlaq Em bên însanete, mirovetî cem wan tune. Mumkîn e cem hinek û hebe neka yanê bes hew jî hêdina wan jî bêdeng man. Bêdengiya her dewletekê, bêdengiya her mirovekî yanê va tiştê li Şêx Meqsûd diqewime yanê cihê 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 şermezarî ye. Demêke tu derê heta id birîndar tu dikişînê tu wan Em ên yanê îşkence dike heva jî sûc e. Yani hege na em hege wan sûcî şer nas bikira wê va kara nekirina. Demek yani wekî îdeolojiyek kirine serî wana demek Kurd pêwîst e wana tinekirin, Kurd gereke wana qirkirin. Lê nizanîn yani Kurda ev ne cara yekê Kurd êrişî rastî va êrişa dibin bi hezaran cara wek em ên niha gelê Êzdî vê boneyê de ez dibêjim gelê Êzdî rastî bi sedan bi hezaran ferman hatiye. Tabii wextê gelê Êzdî ye dibê yani yekser dibên Kurd yani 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 wextê tenê bi destê Tirka bi destê Osmanli û neviyên Osmanli heftê ebû fermana 73 ya tê kirin lê her fermanekê bi rastî her fermanekê gelê Kurdin Êzdî yani moralê xwe bilind dibe. Xêr e ji ber ku ax axa xwe ye dixwazin bin rakin. Va îsanê ke niha dibên dibên em ên Kurdê hatine Şêx Meqsûd Şêx Meqsûd dagir kirine. Ez van pirs dikim. Dema ka pirs kin Şêx Meqsûd çawa hate avakirin? Şêx Meqsûd destpêkê weke wexta rejîma Be'es hatiye ser îqtîdarê tiştek hema fabrîqaka Em bên mehmelaka ge dehe karmend tê bişxulin nehiştin li Efrînê were avakirin. Bi taybet Efrînê milet jî xizan e neçar e yanî em ê pêdiviyê malê xwe pêk bîne neçar e çi dikirin gundê xwe berdidan berê xwe dane Helebê karî erî zehmet û erî hew dikirin tenê pê em ê xwe îdare kin. Hineka ji wan çend qurişgan nav de xaneyek xwe girtin kirîn hineka em ên birayê me ê Ermen Mesîhî li wê derê hebûn daketine bajêr we male vara dibûn û were xwe dikirî. Piştî pê wê demê re va muxaberata ewlekariyê ê Sûriyê wa erdid ê em ên emlak dewlê ji xwe re birin destê xwe danîne ser û hêdina ji xwe re firotin wê jî yanê milet xwe re hêdî hêdî wa dewleta kire wa ciya kire haretek. Û ji ber hareta xwe dîfa dikin. Ti cara êrîş kesî nekirine. Ti cara erdê kesî nebirine. Ti cara em bên erde kesî nedane. Tenê xwe diparastin. Lê nîzama Be'es her tim yanê çek qase alem berda Heleb kî berdida û harata dorpêç dikirin yanê heta em bên pir dirêj nake ew de ez bên va şera şerê du dewleta dewleta Sûriyê dewleta Tirkiyê li dijî 300 em bên keç xortê me. Pirsek min ya dawî heye birêz Silêman Ereb dixwazim wê ji te bipirsim. Demeke kurt hema di sê deqeyan de te bersiva wê dabaya îro heger ev rewşa han di hundirê Sûriyeyê de û gelek deverên dîtir biqewime û van sûcên ku bi serê van deveran de anîn bi serê devereke din de werînin wê Sûriyeyê ber bi ku ve nêrîna we? Rastî vana êdî îdia dikin ku wê Sûriyeyê nû ava bikin. Ev vana nikarîbû temsîla gelê Sûriyeyê bikin. Yanî bi encama kiryarê wayê salek derbas bû. Ev çeteyê ha, ev desthilata ku niha Şamê heyî, yanî komkujî bi serê her kesî de tiştê destê wê hat ku kuştinê bike kir. Yanî li dijî Elewiya komkujî dane meşandin, li dijî Durziya meşandin, li dijî Kurda û li dijî hemû hêzên ku di nava heta heremên ku ew xwe jî birêve dibin. Ji bo wêna yanî ev Desthilata hana nema karê Sûriyeyê birêve bibe. Berê Sûriyeyê didê parçekirinê. Berê Sûriyeyê didê rewşeke cuda. Yanî heger em bêjin pêvajoya siyasî ya ku Sûriyeyê tê de dimeşî, yanî hêviyek hebû ku îtîfaq çêbibe, bangawaziyê dihate kirin ku îndîmac çêbibe di navbera Qesedê û hêzên Sûrî de. Pê îtifaqa dihê Adarê pêk werê û ji bo destûrekî nû, ji bo lamerkeziyetê, ji bo Sûriyeyê nû nerîn derketin. Bi rastî niha em dibînin, em bînin derzî xwedî helwestekî gelekî cuda ne, êdî ber bi rewşekî cuda de diçin. Elewî hêdî hêdî xwe rêxistin dikin û ti carî vê vê desthilata niha heyî bi vî aqlî qebûl nakin û ê me jî wekî Kurd bi rastî Wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê ez bêjim bi giştî yanî li vê derê diyar e ev bêbextiya ku dana meşandin wê nikaribin ti carî siyasetekî demokratîk û bi exlaq bi me re bimeşine. Ji bo wêna pêwîst e em em gelekî hazirî xwe bikin. Yanî amadekariyê xwe bikin. Ji ber ev na tenê bi zimanê şer zanin. Bi kuştinê, bi talankirinê zanin. Bi bi siyaseta tunekirinê zanin. Û qaşo li ser navê wela îslamê ye. Ew jî tiştekî wa û îslamê jî bi hevdû re tune ye. Yanî gelo hûn hatine îslamê bin yan hûn hatine kurdan bikujine. Bêguman mirovê nas bike eger rast li tabloya çend salên ku kiryarê wa ew hatine şerê pêkhateye û taybet şerê kurdan bikine. Yanî ji bo wê Yanî rewş rewşa Sûriyeyê ber bi vê rastiyê ve diçê û em meyzênin yanî hêzên navdewletî jî mixabin hîn li ser bazarê Sûriyeyê dimeşin. Yanî başûrê Sûriyeyê dane cihuwa niha bakurê Sûriyeyê wê dine aliyê Helebê dine Tirka û yanî bi şeklekî malesef yanî bi vî şêwazî li ser Sûriyeyê siyasetekî dikin. Wext gelekî kine min dixwest hinekî ez şîrove bikim lê bi giştî yanî di mêlê tecrûba Rêveberiya Xweseriya Bakur Rojhilatê Sûriye nimûneya herî rast ji bo avakirina Sûriyeyê nû bi riya aştiyê û bi riya guftugoyê. Gelekî spas dikin Birêz Silêman Ereb. Wele em jî ji nirxandinên we têr nabin û me dixwest hîna jî li gel we nîqaşên dîtir jî bikin. Lê li dema destê me de ev bû. We gelekî spas dikin mala we ava Hevserokê Ofîsa Têkiliyên Giştî ya PYD'ê Silêman Ereb hûn li gel me amade bûn. We gelekî spas dikin. Spas xweş ser Gelekî spas her wekî Hevserokê Yekîtiya Êzidiyên Efrînê Silêman Cafer hûn jî li gel me amade bûn. Mala we jî ava. Gelekî spas dikin her wekî birêz Ekrem Mehşûş Serokê Meclisa Rûspiyên Hesekê we jî gelekî spas dikin mala we jî ava hûn beşdarî bernama me bûn. Spas. Gelekî spas dikin. Bînerên hêja li vê derê bernameya me bi dawî dibe di ev weşanameya taybet de di serê saetê de careke din em ê li pêşberî hev bin vê mijarê li gel mêvanên dîtir jî nîqaş û gotûbêj bikin li vir bi xatirê we.